پارتیا یەکێتیە کورد لە سووریە ئۆفیسەکە خوا لە کەمپا دوبینسیا پەنابەرن کوردستانە سووریە vekir مراسیمên vekirina wê ofîsê be bejdariya Ibrahîm Birro sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê û endamê desteya bilindiya danûstandina ya opozisyonê hate rêvebirin. Hêvînê ev ofîs pêkeve xizmeta karê Kurdayetiyê de. Bêguman yani mok Kurdên Kurdistana Sûriyê cihê me yî xebat û kar û salê zehmetî û zindan me di welatê xwe de di devera xwe de derbas dikir lê mexabin rewşa bi ser Sûrî dihat bi sed hezara penaber çêbûn belkî ji tiştekî xweş bû milletê me bi sed hezara hat herêma Kurdistanê û li deverên xerîbiyê û deverên dûr neketin û em bawerên jî yanî di demek nêzik de wê çareserîn çêbibin û wê ev millet vegere wek li ber çavê me yê herêma Kurdistanê bi çendê cara milletê Kurdistanê penaber bû û çiqas dûrî welatê xwe ket lê her wextê vedberiya cihê xwe. Em bawerin xelkê Kurdê Sûrî jî rojekê dûrî welatê xwe nedîtin û aniha jî li welatê xwe ne û di demek nêzik de wê çareseriyan siyasî bên dîtin ji rewşa Sûrî re û herkes vegere cihê xwe û welatê xwe. Ez naxwazim li ser tiştê hundirê yanî aniha Kurdistana Sûrî xerab e ev heft sal kuştin û girtin û damar heye di nav de jî herêma Kurdistana Sûriyê yanî بۆ قوربانیا هەر تشتی بۆ قوربانیا ڕێژیم ژی و بۆ قوربانیا سیاستێ خەراب